Ji ekranê Nûçe TV dema we xweş be şopîner û hezkerên sporê. Bi bultenekê di derbarê rewşa dawî ya sporê li pêşberî we me. Em ji Bakurê Kurdistanê dest bi nûçeyê xwinî sporê dikin. Amed Sporê derbarê parvekirina Çekdar Orhan li ser medyaya civakî ya ku klûbê hedefê digire, daxuyaniyek nivîskî weşand û di daxuyaniya xwe de tekez kir ku plansaziya tîmê û hemî biryarên werzîşî bi tevahî li gorî pîvanên pîşeyî têne girtin. Amedspor derbarê parvekirina Çekdar Orhan a li ser medyaya civakî ya ku klûbê hedef digire daxuyaniyek nivîskî weşand. Amedspor da zanîn ku ji ber hin îdiayên derbarê klûba me de ku vê dawiyê di qadên giştî de derkete holê, me pêwîstî dît ku em daxuyaniyekê bidin. Daxuyaniya klûbê tekez kir ku plansaziyên tîmê û hemî biryarên werzîşî bi tevahî li gorî pîvanên pêwîst têne girtin. Bi berçavgirtina avahiya darayî ya klûbê, nirxandinên karmendên teknîkî, hewcedariyên tîmê û armancên demdirêj, plankirina tîmê û hemî biryarên werzîşî bi tevahî li gorî pîvanên profesyonel têne girtin. Amedspor ji destpêka xwe ve klûbeke ku qîmetê dide xebata dijwar, hevgirtinê û çanda têkoşîna hevpar. Her lîstikvane ku vê formê li xwe dike, di dîroka klûba me de cihekî hêja digire. Em bawer nakin ku ti carî kesî paşguh bikin an jî yek lîstikvanê xwe bikin mijara nakokiyan. Amedspor ne yaneyek e ku ji kesî tenê bilindtir be an jî hebûna xwe bispêre kesekî. Her wiha me hêza xwe ji dîroka xwe ya kûr, bingeha xwe ya mezin a alîgirên xwe û nirxên xwe yên hevpar girtiye. Li aliyekî din jî Amedspor amadekariyên xwe ji bo Super Lîgê didomîne. Piştî lîstina yekem maça xwe ya dostane li dijî tîma Gurcistanê Dînamo Batumî, Amedspor dê duyemîn maça xwe ya dostane li dijî Zaxospor bilîze. Amedspor di bin rêveberiya rêhenerê sereke Besnîk Hasnî de kampa xwe ya perwerdê ya yekem li Erzurumê temam kir û niha kampa xwe ya pêş sezonê ya duyemîn li Burdurê dest pê dike. Hate ragihandin ku Amedspor dê duyemîn maça xwe ya dostane ya pêş sezonê li dijî Zaxosporê bilîze. Zaxospor û Amedspor dê di beriya destpêkirina sezona Super Ligê de ya 14 Tebaxê de maça dostane bilîzin. Li gorî çavkaniyên Zaxosporê, Amedspor dê 31 Tîrmehê de di maçeke dostane li Burdurê were beramberî hev. Hatiye gotin ku maç ji bo alîgir û endamên çapemeniyê vekirî be, lê hîn nayê zanîn da ku maç li ser kanalên fermî yê YouTubeê her du tîman were weşandin an na. Tê payîn ku rêhenerê Amedsporê Besnîk Hasnîk lîstikvanê ku nuh beşdarî tîmê bûne wê li dijî Zaxosporê bilîze. Temaşevanê hêja kelecana tûra duyemîn ya Lîga Şampiyonan dest pê kir. Maçên tûra duyemîn a pêşbirkê ya Lîga Şampiyonan UEFA'yê dê sibe 15 Tîrmehê werin lîstin. Tîmên ku derbasî tûra duyemîn bibin dê di tûra sêyemîn a pêşbirkê de pêşbaziyê bikin. Maçên tûra duyemîn a kalîteya Lîga Şampiyonan a UEFA'yê dê sibê û 15 Tîrmehê bi dawî bibin. Tîmên ku ji tûra yekem a kalîteyê derbas bibin wê derbasî tûra duyemîn jî bibin. Maçên yekem ê vê tûrê wê di 21, 22 Tîrmehê de werin lîstin û maçên vegerê jî wê di 28 û 29 Tîrmehê de werin lîstin. Fenerbahçe ku wê ji tûra duyemîn a kalîteyê tevî turnuvayê bibe, dê bi nûnerê Polonî Górnik Zabrze re rû bi rû bimîne. Maça yekem dê li Kadikoy li Stenbolê were lidarxistin. Tîma zer û şîn armanc dike ku li pêşberî temaşevanên xwe bi ser bikeve. Bernameya maçên Lîga Şampiyonan a UEFA'yê bi vî rengî ne. Tûra yekem, heft û heştê Tîrmehê û 14 û 15 Tîrmehê. Tûra duyem, 21 û 22 Tîrmehê û 28 û 29 Tîrmehê. Tûra sêyem, çar û pêncê Tebaxê û yazdeh Tebaxê. Tûra play-offê, 18 û 19 Tebaxê û 25 û 26 Tebaxê. Bînerên hêja çav hemû li ser maça ku îro wê were lîstin. Fransa û Spanya dê di nîvfînala Kupaya Cîhanê de îro di saet 22 de werin beramberî hev. Tîma ku bi ser bikeve wê di fînalê de yan jî bi Îngilîstan yan jî bi Arjantînê re bilîze. Di nîvfînala Kupa Cîhanê FIFA'yê sala 2026 an de Îspanya û Fransa îro saet 22 de were beramberî hev. Du tîmên bijare yên turnuvayê, Fransa û Îspanya dê di maçek girîng e li Dalyasê were gel hev. Tîma bi ser bikeve dê di fînala Kupa Cîhanê de bi tîma ku maça Îngilîstan û Arjantînê qezençkirî re werin pêşberî hev. Îspanya wekî ji tîmên herî di formê de derkete pêş. Tîma zer û sor wekî şampiyonên Ewropa hate turnuvayê. Piştî performansek xurt di qonaxa komê de gihîşte nîv fînalê û di turnuvayê de li hemberî Avusturalya, Portekîz û dawiyê jî li hemberî Belçîkayê serkeftinek bi dest xistin. Li Îspanyayê performansa Moreno bi taybetî beşdarbûna wê ya di encama maçan de derkete pêş. Di heman demê de stêrkê ciwan Lamine Yamal performansa xwe ya xeta êrîşê derkete ber çavan. Di bin rêveberiya rêhener Luis de Fuente, tîm di performansa xwe ya bandor di turnuvaya mezin de derkete pêş. Di nîvfînala Euro ya sala 2024 an de Îspanya û Fransa careke din hatin gel hev û Îspanya di du yek bi ser ketibû. Serokkomarê Fransayê Emmanuel Macron ragihand ku beriya maça nîvfînala Fransa û Spanyayê ya Kupaya Cîhanê dê ji bo bîranîna qurbaniyên êrîşa li nîceya Fransayê deqeyeke rêz were girtin. Serokkomarê Fransayê Emmanuel Macron ragihand ku beriya maça nîvfînala Fransa û Îspanyayê deqeyeke rêzgirtinê pêk bînin. Macron da zanîn ku berî maça Fransa û Îspanyayê Teksasê were lîstin de deqeyeke rêzê were girtin û ji bo bersiva vê daxwazê spasiya Serokê FIFA'yê Infantino kir. Salvegera dehemîna êrîşa Lyonsê ku 14 Tîrmehê sala 2016 de pêk hat. Di dema pîrozbahiya Roja Netewî ya Fransayê de ajokerekê kamyonê ajot nava komeke şahiyan, 85 kes kuştin û bi sedan kes birîndar kiribûn. Maça di navbera Fransa û Îspanya de ku biryar e saet 22 de dest pê bike, dê her du tîmên herî bihêz ê şampiyoniyê li hemberî hev bicivin. Her wiha vê carê maç di bin kêliyekî bêdengî û bîranîna qurbaniyê ku yek ji êrîşên herî trajîk ên dîroka Fransayê de dest pê bike. Yaneya Futbolê ya Roma ya Îtalî Serie A doh ragihand ku êrîşkarê Arjentînî Paulo Dybala peymana xwe ya bi Roma re heta Hizêrana 2027 dirêj kiriye. Dybalayê 32 salî piştî heft salan li gel Juventusê di sala 2022 de tevlî Romayê bû. Bû lîstikvanekî giring ê tîmê, di hemû pêşbirkan de 139 maç lîst û 45 gol avêtin. Wî di sîzona xwe ya yekem de bi Romayê re alîkarî kir ku bigihêje fînala Lîga Ewropayê. Lê belê lîstikvanê Arjentînî di demsala borî de birîndar bû. Di Adarê de emeliyata çogê wî hat kirin û nêzîkî çar mehan ji qadê dûr ma. Ka ev yek guman li ser pêşeroja wî bi klûbê re zêde kir. Roma sîzona borî di rêza sêyemîn a Serie A de bi dawî kir û ji sîzona 2018 û nozdan û vir ve cara yekem vegeriya Lîga Şampiyonan. Ew sîzona xwe ya nû li malê li dijî Fiorentina di 24 Tebaxê de dest pê dikin. Bînerên sporê bi vî awayê em gihiştin dawiya bultena xwenî sporê spas û me şopand heta bulteneke din bimînin di xêr û xweşiyê de.